Cinîna zeytûna ye li daristana Şêxadî, ev kese bê beramber hatîne zeytûnan çinin û meha çar dê kene zeyt ji bo çirayên piristgeha Lalişa Noranî. Çi qendîleke giran e. Wa nazil bayiş ezman ya la. Qewl û sebeq di ber karê xwe re dibêjin, da ku hest bi mandîbûnê neken. Zeytûn têne çinîn û bi turumbêlan bar diken ji bo cihekê taybet li wî cihî dihêne embarkirin. Taybet xilmeta kirina zeytûna û givaştina zeytûna. Ji ber ku berhemê vê xilmetê diçite di biwarekî gelekî pîroz de. Ew jî hilkirina çirayên xas û çak û qelender û xwedênasên Êzidiyatiyê li Lalişa Nûranî. Her wisa li gundê Êzidiya jî li ber qub û mizargeha têne vêxistin. Ev xilmet wek felsefeke geleke pîroz di nava dîroka ola Êzidiyatê de tê nasîn. Zêdetirî deh grûpên xilmetkaran hatîne ji bo karê çinîna zeytûna. Her grûpek ji devereka êzdiyan hatiye û cêwazî nahête dîtin di navbera pîr û genc û kesanên rewşenbîr yan piledar, ji ber ku hemû bi cil û bergên xilmetkaran e. Wekî min meseln ez xwe muhendis im, ez tême vê xilmetê bi nefsî cilk û nefsî terîqa û wekî êk em hemû wekî êk têne hê vê xilmetî ferq û cidayê navbeyê me ne me nîne. Çî kişik bi çî zelem bi çî şehade bi çî zengîn bi ferq nîne. Em hemû wekî êk em têne vê xilmetî bo xilmetê Şîxadî çînîne zeytûne Şîxadî. Erî wele bi xêra navê Xwedya. Dawa me ye pawela em çavê xwe derêxin ji xwedanê xwe re em ne toşman in. Heçî ji me serê wî şikest û heçî dest şikest li van dara wer bû. Em gelekê diradîne ji Xwedê xwedanê xwe û van şexsa. Mala Xwedê ev ev sibo hekî têne vê xilmetê Xwedê xilmeta hemûka qebûl bike. Her sal wekû van rojan dest bi çinîna zeytûnan li piristgeha Laliş dihête kirin û di ayînê êzdiyan de Ev kare gelek yê pîroz e. Ji ber ku ji bo Şêxadî ew zeytûnan çinin da ku bikene zeyt ji bo çirayên Lalişa Noranî. Kawa Omer Dengê Emrîka, Piristgeha Laliş.